هناك برادرش مبرسين قوتن يعني اف چ مثلا اف كفرين بشتي يعني اف جي يك جوان كفري هاني خير چ مثلا ضي وان كفري هاني يعني اف كفر لبرتشتكن براستي يعني اف كفرين هورك بشتما في قليه قدرنين گەریە گۆدەرنێ خەلکێ مەی ئامەدێ قولپێ فارقینێژی وێ دەڤەرا هانێ vî geriyê han naz dikin ez çûm wê devera hanî ez çûm gelî sala par havîna par û me ev kevir anî ji wî geliyê hanê ji bo ku zarokê min nas bikin ku ev kevirê han ji wê herêmê ji xwe wan yanî kurê min re haştvan kevirê hanê rû me goda kamê bi xwe re bînin malê ji bo ku tu bîra wî bimîne ku ev kevir ê wê herêmê ne ê wî welatî ne em çûn gundê barin ku girêdayê herêma navçeya Xulpê ye ez çûm mala ku kalkê min çêdî çavê xwe vekir û hatiye dinyayê mala bavê kalkê min mala kalkê kalkê min wê gundê hanê de tişt jê nemabû yanî kavil bû çend kevir bûn di darên beîvê hebûn di darên beîvê hinek jê beîvê şêrîn bûn hinek jî beîvê tehl bûn me hin mînak ji van beîvê van avan e ev beîvên binerin bi şêweyî didon bi hev re cotin ev beîvê ku min ji darê me girtî û me anî malê li vê derê û ev kevirê hanê jî rojekî ji roja beşekî biçûk ji dîwarê mala kalkê min bû ev kevir jî eger zimanî wî hebana wê biaxiviya bigotana ka di hundirê wê malê de çi çêbû çi çê nebû di navbera wê malbatê de ku rojkê ji roja kalê me evê ku wî cilûbergê kurmancî amedî wî dibînin rojekî ji roja ew jî di hundirê wê mala hanê de liv û tevgera wî hebû bi malbata wî re çi diaxivîn eger ev kevir zimanî wî hebana wê bigota lê enerjiya bîranînê enerjiya hezkirina axê a girêdaya axa welat axa gund piştî hexwaza sal û dem derbas bû karê min hat bin xetê û li Şamê jiyana xwe ji dest da wefat kir emir da hezira piştî hexwaza sal di hezar û bîst û dû de ez çûm gund û ev kevir ji wê herêmê me anî vê derê ji bo ku wekî sembolekî bijî tim çavê me pê bikeve çavê zaroka pê bikeve nas bikin ku ev kevir ê warê bav û kalayê